Kî gavekê bavêje avaker ew e. Zinar Ronî. Vê hefteyê du nivîsan bala min kişand. Yek nivîsa Şînasî Atabey a di Yenî Yaşamê de bû, ya din jî nûçeya Melîse Kaya ya Ajansa Berûyê bû. Atabey behsa avakirina komînan dikir û dipirsî, Kê dê komînan ava bike? Melîsa Kaya jî li ser têkoşîna Zapata û di berdewama vê têkoşînê de tiştek çawa hatiye avakirin nivîsiye. Esasê her du nivîsan jî têkoşîn û encam e. Fermandar Zapata di 1908 de li dijî dîktatorê Meksîkayê Diaz dest bi têkoşîneke şoreşgerî kir. Di kemînekê de hate kuştin, lê piştî wê têkoşîn bi navê wî hate domandin. Xwediyê têkoşînê gelên niştecih ên Meksîkayê bûn. Di salên 1980 de Hêzên Rizgariya Neteweyî û Artêşa Rizgariya Neteweyî ya Zapatîsta ava kirin. Şopînerên Fermandar Zapata roj bi roj têkoşîn ji qada şerê fîzîkî ber bi avakirina civakeke demokratîk vekişandin. Zapata jî di destpêkê de xwestibû têkoşînê bi rêbaza demokrasiyê bimeşîne lê dîktator Diaz ev derfet nedabûyê. Dema têkoşîn lawaz dibe Zapatayî dibêjin em ew rê bi xwe ne ku ji bo hinek kes ji cihekê biçin cihekê din hatiye çêkirin. Rêya hemû kesî xwedî destpêkek û dawiyekê ye. Lê ne em ne jî rê xwedî destpêk û dawiyekê ye. Ji hemû kesî re her tişt ji me re ne tişt. Ji ber ku em bi xwe rê ne divê em berdewam bikin. Bi vî awayî di 2003 de konseyên hikûmetên baş, Caracoles Saliangos ava dikin. Pergala xwe bi xwe bi rêvebirinê saz dikin. Di 2023 de rêveberiya xwecihî zêdetir bi pêş dixin. Caracolasan fesih dikin û derbasî pergala hikûmetên xweser ên xwecihî dibin. Civaka Zapatayî li rexmî dewletê di nav xwe de li gorî pêdiviyên xwe sazî ava kirin. Li benda dewletê neman. Ji bo desthilatdarî jî bi pêş nekeve nehiştin hiyerarşî bi pêş bikeve. Balkêş e berdevkên Zapatayiyan hemû dema diaxivin ser û çavên xwe dinixumînin. Min meraq dikir çima wisa dikin. Min digot dibe ji ber ewleyiyê be, lê min lêkolîn kir û fêr bûm ku ne ji ber ewleyiyê, wisa dikim. Ji bo ku di nav wan de kes dernekeve pêş wisa dikim. Ango ya muhîm daxuyanî û rê bi xwe ye. Lewma divê ti kes nekeve pêşiya rê. Berovajê nûçeya Melîsa di nivîsa şînasî de mijarên negatîf ango peywirên li pêş kesê avaker hatiye gotûbêjkirin. Tevgera Azadiya Kurdî jî di 50 salên xwe yên dawî de wekî Zapatayiyan gelek guhertin û veguhertin pêk anîn. Rêberê gelê Kurd herî dawî xwest PKK bê fesihkirin û di cihê wê de yekîtiya komînan bê avakirin. Birêz Abdullah Ocalan jî wekî fermandar Zapata ji mecbûrî serî li şerê çekdarî da. Lê piştî pirsgirêka hebûna Kurdan ji holê rabû, êdî kete nav lêgerîna avakirina civakek demokratîk û azad. Bi Manîfestoya Civaka Demokratîk jî yekser ji paradîgmaya netewe-dewletê veqetiya. Li cihê çîn û saziyên dewletê avakirina komînan esas girt. Lê li vir pirsgirêkek heye. Şînasî dibêje, divê komîn bên avakirin lê çima nayên avakirin an jî kî divê komînan ava bike? Helbet divê pirsên komîn çi ye û ji bo çi divê bê avakirin bên kirin. Di aliyê teorîk de hatiye vegotin, lê bersiva kê û çawa hêj zelal nebûye. Zelal e ji ber ku Abdullah Ocalan di manîfestoyê de pênaseya kesê pêşeng avaker kiriye. Peywirên exlaqî, polîtîk û ronakbîrî jî diyar kirine. Pênaseya akademîk kadro jî kiriye. Rê û rêbaz jî di pirtûka Civaknasiya Azadiyê de diyar kiriye. Mixabin ji ber ku ev peywir bi cih nehatine, şînasî Atabeyî careke din bi bîr tîne. Hê jî bi vegotina Kurd hene û mafê wan hatine înkarkirin ti tişt nayê îfadekirin. Dema avakirinê demek wisa ye ku bi bersivên Kurd dê çawa komînbûyînê pêk bînin di qadên aborî, tenduristî, ziman, ekolojî û her wekî din de xwe bi komînbûyînê çawa azad bikin, bîreweriya xwe bi pêş bixin, hebandina hundirîn pêk bînin û pratîze bikin. Zapatayiyan jî heya demekê ji bo xwe bidin qebûlkirin têkoşiyan û şerê çekdarî kirin. Artêş û hêzên leşkerî ava kirin. Lê di encamê de rêveberiya xwe cih saz kirin û hêdî hêdî civaka demokratîk ava kirin. Niha Tevgera Azadiya Kurdî jî vekirî dibêje ku ew ê têkoşîna civaka demokratîk bikin, Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan di Manîfestoya Civaka Demokratîk de diyar dike ku jiyana wekhev, sosyalîzma rasteqînê tenê bi civaka demokratîk pêkan e. Ew jî tiştekî derveyî dewletê ye. Têkoşîna Zapatayê û Kurdan dişibin hev. Dîroka destpêka têkoşîn û veguhertina rêbazên têkoşînê jî dişibin hev. Her du jî dixwazin jiyaneke hevpar û wekhev a derveyî dewletê ku xwe dispêre civaka demokratîk ava bikin. Zapatayiyan heya astekê ev pêk anî. Pêvajoyeke wisa li pêşiya Kurdan e jî. Cudabûn ew e ku forma dewleta Meksîka û Rojhilata Navîn ne wekî hev e. Kurd ji aliyê dewletan ve pir hatine perçiqandin û talankirin. Lewma rêya xweparastinê jî di dewletbûnê de hatiye dîtin. Kurd bi xwe bi hezar salan li derveyî dewletê jiyane û forma jiyana wan jî ya civakî ye. Lê di 200 salên dawî de netewe-dewletê rûyê xwe yê xedar û înkarker nîşanî hemû Kurdan da. Zext û zora dewletê di gelek aliyan de bîra civakî tune kiriye. Divê ev bîr were zindîkirin. Şînasî Atabey balê dikişîne ser mijara çima komîn nayên avakirin û dibêje hewcedarî bi kadroyê avaker heye. Helbet pirsgirêka zanîna teorîk tune ye. Jiyana komûnal ku behsa wê tê kirin kes li hemberî dernakeve. Kes nabêje xerab e lê dibêjin pêk nayê. Mesele ne nenasîn e. Mesele bawerî ye. Ez gelek caran bûme şahid ku dema civak bawer bike dikare her tiştî bike. Di dema seferberiyê de ew ciwanên ku têl çirandin û di ser wan dîwaran re derbasê Rojava bûn, mînaka herî şênber e. Ew ciwanên ku vê didin ber çavên xwe çima nikarin komînan ava bikin û çima di komînan de naxebitin? Ji ber ku hêj ew bawerî tune ye. Civak li bendê ye ku dewlet statuya Kurdan nas bike û wisa tevbigere. Ev bendewarî jî ji aliyê sazî û dezgehên Kurd ve hate avakirin. Her tim mayîna di rewşa xwestekî de afirînerî û baweriyê dikuje. Şînasî Atabey vê wekî parsekiyê pênase dike. Protestokirina polîtîkayên dewletê û propagandaya têkoşînê heya astekê hewcedarî ye. Lê hege ev dem dirêj bibe, bê bawerî çêdibe û êdî qîmeta gotinê namîne. Di Tewratê de dibêje li destpêkê gotin hebû. Gotin bi Xwedê re bû û gotin Xwedê bi xwe bû. Zanist jî dibêje destpêkê enerjî hebû, piştre veguherî maddeyê. Niha têkoşîna Kurdan heye, lê divê teşe bigire. Hege veneguhere şêwazeke domdar dê belav bibe. Bêyî ku hevdu sûcdar bikin, her yek ji aliyê xwe ve gaveke piçûk bavêje û komîneke piçûk ava bike dê çêbibe. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan di vî warî de balê dikişîne ser stratejiya Buda. Buda diyar dike ku meşa herî dirêj jî bi gavekê dest pê dike. Kî wê gavê bavêje yê avaker jî ew e.